Da ku em hevniyasînê digel êkûdû bikeyn wek xîşk û bira digel Mesîhî, pêtivî ye peywendiyêt me bi şêwekê bawer pêkirî wara rê biket. Û demê em basî peywendiyêt navbera Pawlosî û Tîmosewsî dikeyn, Pawlos jî bawerdarekê pitir nêzîkî Tîmosewsî bû peywendiyeka bihêz navbera wan hebû. Her wekû em dizanîn Tîmoteus li bajêrê Efesus bû demê nivîsîna evê namê li girtîxanê yê girtî bû. Li tengaviyan de werar û geşe dibît, viyan wan bo êkûdû zêdetir dibît. Pawlos li Tîmosewsa êk beşê êk ayeta du dibêjît, Bo kurê min î yê rasteqîne di baweriyê de, kerem û dilovanî û aştî ji Xwedayê Bab û ji Xwedanê me Mesîhê Îsa li ser te bin. Pawlos wekî babekî bû di jiyana Tîmotewsî de. Babê wî petperêz bû. Me pêzanîn nînin ka bawerî îna yan ne. Lê Tîmoteus li ser destê Pawlosî bawerî îna û bo kurê wî yê layê baweriyê. Lê bizanin piştî pênc yan şeş salan çi got? Ji min Pawlos hinartiyê Mesîh Îsay bi heza Xwedê bo kurê min yê rasteqîne di baweriyê de ev e geşekirina peynwendiyan navbera herduka. Demê Pawlos di bendîxanê ve û hemiyan hêlayî. Pawlos yê pêtivî bû dibînin û peywendiyê di navbera wan bi hêz bû. Demê hizir di hizirên Pawlosî de dikeyn evê piştevaniyê dibînîn. Li ayeta sê dibêjî Tîmosewsa duwê beşê sê ayeta êk, Ez supasiya Xwedê dikem, ewê ez bi wicdaneka paqij diperêsim, her wekû babkalên min peristî eve helwîstekê bihêz e. Dibît demê Pawlos zivirandîne bendîxanê ji bo kuştina wî, Tîmoteus zanî diête şehîdkirin. Li ser destê îmbîrator Nîronî ji ber nama Îsayê Mesîh. Ev çende li wî demî rû day, demê Pawlos Tîmoteus li Efesus bi cih hêlay. Demê Pawlosî gotiyê, Min divêt bigehiye Efesus. Ez dê geşta xwe temam kem û dê gehiye Tîtos û dê çiye gizîrta Kirît û dê dêra li wêrê pêk înî. Divêt tu bigehiye Efesus. Em dizanîn Pawlos çi bû di nama xwe ya êkê de bo Tîmotewsî nivîsîbû û ew tûşî ji berhingariyê bûbû. Lê yê dibêjît li Tîmotewsa duwê beşê êk ji ayeta sê ta pênc. Ew baweriya te ya ne dûrî te hey, bîra xwe bîne. Ewa bîra te Luîs û deyka te Efnîkî akincî bû. Bêguman Min bawer e û te jî da ya çespa ye. Ev e peywendiyeka zor ya bi hêz e ya pir viyan e bila em cih û demî bizanîn. Li bîra xwe bîne ku Pawlos di girtîxanê de bû. Ew nivîsî ewa dibêjinê nameyên bendîxanê û evel dîmahiya sifrê karê hinartiyan hatîne nivîsîn. Paşî gote Tîmotewsî, Dê te bi cih hêlim û dê geşta xwe digel Tîtosî temam kem û dê dêra li Cizîrta Kirît damezrînîn. Piştî pênc yan şeş salên zîndankirî ew ê di zîndanê de dê mirît, lê nama diwê nivîsî wiş naverokê û hestê wî Digehîn di vê namê de ka çend astê peywendiyan navbera wan zêde dibû. Bila em çîroka navbera wan dubare bikeyn. Di geşta duwê de ya mizgînî li karê hinartiyan de. Pawlos gehişte Durbe, paşî Listera û li wêrê şagirdek dît bi navê Tîmotewus û deyka wî cuhî bû. Û bawerî bi Mesîhî hebû. Peywendî di navbera wan bi hêz tir bû. Lê bila em bizivirîne geşta êkê, demê Pawlos digel Bernabay bû cara êkê gehiştîne bajêrê Lestra. Li Karên Hinartiyan beşê çar basî eşkence û tepeseriyê diket û paşî hindek cihî ji Antakya û Konayê hatin û xelk qayil kir ku Pawlisî berd baran bikin. Kîş wan şagirdan ev bazne dorpêç kiribûn. Li demê berbaran kirina Pawlisî, pîrejineka cihî navê wî Lûîs bû, Dapîra Tîmotewsî bû û afreteka dî bi navê Efnîkî deyka Tîmotewsî bû. Hîn dibînin çawa Pawlosî amaje bi van her du afretan kir. Li destpêka nama xwe bêguman Tîmotews di nav bazinê şagirda bû. Paşî dibînîn çawa geştina xwe ya mizgînî temam kir. Li geşta duwê peywendiyên wan pêş keftin, demê Pawlosî li geşta duwê zivirî û li vî demî Tîmoteus û Pawlos pêk ve xizmeta Xudanî dikirin. Pawlos Tîmoteus li Efesus bi cih hêla û piştê pênc salan di girtîxanê ve nivêsarên wî dihêlan dilşikestî bît. Dibêjît li Tîmoteusa duwê Beşê çar ayeta neh bizavê bike, bilez bêhe nik min. Dîmasî ez hêlam ji ber hejêkirina cîhanê, çû Tisalonîkî. Hizrê di kawdanê Pawlusî de biken. Ji ber vê çendê hestê xwe bo Tîmotewsî deridbirît û dibêjtê, Min divê te bibînim, Berî biçime welatê xwe yê esmanî bo pîroziyê. Çawa em bersiva van ser boran bideyn? Eve xweştêviyê deridbirît, eve nimûneke bo ronkirinê. Divêt ji zor layîna ve digel me rî biden. Çinku em endamên leşê Mesîhî de. Pisyar ew e. Çawa viyan û rêz girtina navbera Pawlosî û Tîmosewsî di geşekirinê de ye û her wisa divêt navbera hemî Mesîhiyan de bît li dirêjiya xizmeta me di xêzana Xwedawendî de. Heza min ew e Giyanê Pîroz bersiva vê pisyarê bidet. Bi rêya ewa Pawlosî bo xelkê Romiya nivêsî. Roma beşê 12 Ayeta de wekû bira ji dil hez ji êkûdû biken. Rêzgirtinê da êkûdû bi pêş xwe bêxîn. Pawlosê hinartî nivîsî hewe derûnê xwe milkecbûna rastiyê pak kiriye û hosa hejêkirina hewe ya birayane bê dûriyane. Ji nêva dilî bi germî heş êkûdû biken. Bi rêka peyva Xwedê ya zindî ya dimînît. Ji dayik bûne ve ne ji tovekê ku pîç dibît. Berî her tiştekî bila hejêkirina hewe bo êkûdû ya germ bît. Çinku hejêkirin guneha lêk jî nixêvît.